پێشبڕکێ ئەوروپایê بۆ لەسەر هەفدانینا کەڤران پێشبڕکێ قەهرەمانیە ئەوروپایê یا ji bo li ser hevdanîna keviran li Skotlandê birêveçû. Di wê pêbirekê de kesên keşdar Sûdê ji hêza kişandina erdê û nelewrîzîna destên xwe werdigirin da ku kevirên mezin û biçûk li ser hevdanîn û peykerên cor bi cor çêbikin. Pêşbirka Qehremanîya Ewropayê ya ji bo li ser hevdanîna keviran li Skotlandê birêveçû. Di wê pêbirekê de kesên beşdar Sûdê ji hêza kişandina erdê û nelewrîzîna destên xwe werdigirin da ku kevirên mezin û biçûk li ser hevdanin û peykerên cor bi cor çêbikin.